Ser çava xêr û selamet xêrê hatiye bi xêr û selamet hatiye. Dame dilêvê. Belê. Ez ê hediyê Qudsê kim. Belê. Ebû Ubeyde. Belê. Canê xwe daye em jî malê me înşallah. 300 û nîv. 93 53 bi 533 milyon. Bike sebebê hidayeta nebaşan jî bike sebebê razîkirin û perîşankirina Îsraîl û hevalên wî. Qeweta em giha vê xelkê xistî kêm ew hediyeyê wa kiriye. 6 milyon û nîv ge. Tamam. Erê wekî 6 milyon. Îcar kurikê wê kişandî. Em ê bigihî em ê din. Xwedê Teala qabûl bike inşallah. Hediyeyê Filistînê kiriye. Xweda qabûl bike xêr û Xudayê Teala me jî ji wê xêrê qut neke, Xudayê Teala me jî ber wê xêrê bixê. Amîn inşallah. Xudayê Teala li wa werê rehmê û xwîna wa zaroka ji wan re nehêlî. Û ku qeweta me heba em çûbane, wellehî em ê zarokê xwe hemû wa di rêya Qudsê de feda kin, di rêya. 6 milyon û nîv diye. Ya Rabbî tu bi gelekî ji me qebûl bikê, heke hindik be jî tu bi gelekî qebûl bikê. Gustîlke min bû min hediyeyê Filistînê kir û Ubeyde gotibû ez ê canê xwe di ber Filistînê de dim, canê me neqediha, gustîlka min diqediha min gustîlka xwe da. Xwedayê Teala ji me tev de qebûl bike û em silava li miletê Gazayê timamî dikin. Xwedayê Teala zaferê bike nesîbê ya. Şehadet û zafer bike nesîbê me wa tev de. Xwedayê Teala heqê me ji zaliman re nehêlê. Çilo dilê me tê şê, kezebê me dişewtin û yê wa jî wilo li dinyayê û axretê bişewtin.